Ev demek e her kes rewşa her du taxên Kurdan meraq dike. Ka li taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çi diqewime? Lê tevî û berhemberî hemû hawildanên binpêkirina bendên Peymana Yekê Nîsanê, Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jin ji bo parastina ewlehî û aramiya niştecihên her du taxan, Ew bi şev û roj parastina van taxan dikin û erkên xwe didomînin. Hevdîtin berdewam e. Yanî lijnê we ava bû. Erê ava. Ê yekemîn a belediyê a duyemîn jî a hêza ewlekariyê hundirê. Kar xebatê tê meşandin di vê taxê de parastina vê gelî ye. Te dî hinek bûyer hatin çêkirin. Di vê dawiyê de hinek mewziyet hatin avakirin. Ji milî Emnil Am de piştî hev Mewzina hatin avakirin, me jî wek hinek hêza ewlekariya hundirîn parastina vê gelî bikin û hev mileta bi wed'ekî emn û îstiqrar bibe li vê taqê de. Me jî hinek parastin kirin, hinek nixteyî xwe dînan. Lê nêtê wed'î ino êrişik were çêkirin. Em naxwazin ti êriş were çêkirin. Em wek parastin li vê taqê bikin, parastina vê gelî. Lê milî Emn el Am de nextê dixwe hatin mewziyê dixwe dînan wek îstîfzazekê li hember me dîdinin. Lê em ti carê wê tiştî naxwazin. Piştî hew îtîfaqiyê hatine çêkirin em gor wê îtîfaqiyê dimeşin. Em ti cara naxwazin şer were dîsa destê bike, silametî were dînandin. Lê di wê îtîfaqna de hinek bend hene, hinek hevdîtin wek lijne hatin avakirin. Di wê hevdîtin lijnena de hinek Mueseset lijneha dest pê kirine, hevdîtin hatin çêkirin. Hinek jî sazim wan hîne lijne nehatine avakirin. Hîne hevdîtina berdewam in ne. Lê hevdîtina îcabî ne ji gor wedeyê miltaqê de. Lê wekî din di vê derê de piştî Quweta me yê eskerî ji vir derket, kar û xebat û erk giştî da ser milê Hêza Ewlekariya Hundirîn. Em jî wek Hêza Ewlekariya Hundirîn çi di taqê de were xwestin û li kijan nixtê bibe, kijan hazizî bibe, li kijan cebhî be em hazir ne ji bo parastina vî gelî.